Êvar baş. Bînerên Badînan Saet ez Sabrî Silêvanê bi xêr hatina we dikim bo yekem xelek ji bernamê vî de bi xêr bên ser çava. Bernamekî felsefî hizrî ye derbareyê dîroka felsefa dinyayê û di her xelekekê de bi aneya Xwedê me niyet heye em feylesofekê pêşkêşî we yên hêja bikin, hizr û bîrên wî, felsefa wî di barê siyasî, civakî, aborî, kulturî, ronakbîrî û heta dimahîkê de. Berî em dest bi naveroka bernameyê bikin, ji ber ku bernameyekî nû ye li ser şaşa Bedînan Sat, me wextî reklam kirîbû bernameyê gelek hevalên hêja di torên komelatî de gote min vî de çi ramanê didet yanî boçî me ev nave hilbijarte. Ji ber hindê di Destpêka bernameyê de em hinekê li ser ramana peyva vî de axivin, paşê em ê derbasî tewerê duê bernameyê bin. Me got vî de xwe bi xwe peyveke kurdiya resen e, bes pa nehenoke ya dêrîne kevn e, ji zimanê kurdî yê kevn e, neyê niha. Kurd jî bi giştî weko nasnama malbateke Hindo-Ewropî ye, ke wate zimanê me jî zimanê Hindo-Ewropî ye. Temamen cuda ye ji zimanê erebî an zimanê serdestê me. Madem ku em miletekî Hindo-Ewropî ne, ke wate zimanê me Hindo-Ewropî ye, nexwe me dê hindek hokarên muşterek hebin. Ez çim nimûna bidim we, bo nimûne li gelek miletan, gelek welatan noke, li Ewropa, meselen Elmanya, Holanda, Belcîka, Spanya, Îtalya, Rûsya bi sedan peyvê di kurdiyê tê de heyîn. Bes ji ber dabirana miletê kurd, ji ber sedemên siyasî yê dagîrkirinê û heta dumayîkê, êdî em havî bûn, em ji derdora xwe veqetiyan. Ji ber hindê jî wextî em ên lêkolînê li ser zimanê xwe û dîroka xwe dikin, em hindek term û zaravan dibînin, em dibêjin pa evet filan miletî de jî heye. Vî de êk ji wan navan e yên ku ne em kurdên dêrîn lê belkî gelek miletên dî, miletên taybet ew eslê wan bo Hind-Ewropî zivrit bi kar tînin. Çi ramanê didit, bo çî me kire vî de ez ê hindek sedeman bi we diyar kim. Da bi wan hevala jî diyar bit ewê ku bi wan mereq heta nûke çikî min got ewan ez dê di xeleka yekê de bersiva wên hêja bidim. Yekem mana vî de yekem tişt ew e ew ew nêrîna te, ew boçona te an ez bêjim cîhan bînîniya te bo pirsa tu çawa berê xwe dî pirsekê, tu çawa berê xwe dî kesekê an tiştekê. Ya duê hestên te ji bilî eqlî ez behsa eqlî nakim wekî dî dile çi dibêjte te. Bo nimûne wextî em di kurdewarî de gele ca dibêjin dilê min dibêjte min filan tişt wisa. Yanî dilê mirovî derewa li mirovî naket. Ev e nabite jêderekê meerîfî û zanînê lê belê di hindek kêlîkan de, di hindek deman de mirov penayê bo dilê xwe dibit. Taybet wextî ku mirov di barê fikrê û eqlî de herac dibit li ber hindek pirsa. Eger her yek ji we jî bînte bîra xwe di jiyana xwe de dibit ev e gel we çêbibit ku Ku pirsa ji te hatî kirin an karekî rûy dayî, te neşiyaye tu bi rêya hizr û mentiqî mudaxileyê bikî, belkî te yê gotî ez dê piya dilê xwe kim. Vêca îkiş rehendên vî dayê ew e wextî tu îtîmadê li ser ser hedsê xwe dikî, dilê te çi dibêjte te. Wekî dî vî de li gel demî tedaxil li gel diyanetê û zanistê jî kiriye bi taybet li Hindistana kevn ez bêjim li wan mesahib û edyana û zimanên cuda cuda û keltûrên miletê cuda cuda di Hindistanê de. Yanî beşekî serekî ye ji ayînên wan, beşekî serekî ye ji zanistên wan e. Bes mixabin dev me hêj hêj nehate dîtin. Ez peyviya hindê me ku em di revî bernameyê de ev ê peyvê vejînin ne wek têrim lê wek wate jî. Wata dî ya herî balkêş ku keyfan bi xwe bo hatî bêjit zanistê ku peywendiyê di navbera mirovî û heqîqetê de peyda diket. Heke bala xwe bidine vê geleka yanî sirincrakêş e. Vî de ew zaniste ye an ew tişte em bêjin peywendiyekê di navbera me û rastiyê de peyda dikit. Bê ku kesek bêt nîva me de wasteyiyê bikit. Yanî ez an tu wextî me divêt em rastiyê bizanin, vî de dê me gehîn te wê rastiyê. Em ne mihtacin kes bêt bo me bêjit. Nimûnekê li ser vê balkêş ew jî dibêjit em hemî dizanin eşq çi ye. Em hemî dixwînin di romana de û di çîrok û helbesta de em dizanin eşq çi ye. Bes zanînê tenê ne bes e. Wextî aşiq aşiq dibit an mirov aşiq dibit, aşnîkî hingî pê dihesit eşq çi ye. Mirov tiştekê bixwînit, fehm bikit ferq e û mirov li gel tiştekê bijît ferq e. Ji ber hindê jî ev nimûne eşqê geleka muhim e yanî em hemî li ser eşqê dixwînin û dinivîsin û hevpar dikin. Bes wextî yek aşiq dibit hîngê yekser em dizanin ku ev e yê gihiştî eşqê. Her wisa ew ronahiya ku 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 li ber pêt me, ew ronahiya ku li ber pêt me şewqê didit û nahêlit em mehtil bibînin û hindek mufekir jî dibêjin vî de hewldana yekbûnê ye, yekbûna mirovî li gel xwe û yekbûna mirovî li gel xwedawendî û gelek tiştê dî jî kê ez hez dikim îmajê pê bidim bo nimûne pirtûkên esmanî Tewrat, Încîl, Zebûr heta min digihin Quranê ku ku îşaretê bi dilî did, dil bi te kangehek bo merîfê bo nimûne wextî dibêjit Bismillahirrahmanirrahim Efelem yesîrû fîl erdî fetekûn lehum qulûbun ye'qelûne bîha. Di vê rê de min gelek hizira xwe têde kir yanî dilê mirovî hindek car bi te delîl û Zêde barî hindê ez dibêjim ku vî de bûye bingehê felsefe û şaristaniyê bi taybet bo hebûngerayiyê, bo takgerayiyê û bo derûnnasiyê û gotina du mahîkê derbareyê vî de ez dixwazim bêjim hemî mutefeq in li ser ku wata îrfanê digehînit. Vî de ji we ye û bi we ye pêşkêşî we ye. Yek ji armancên serekî yê bernameyê vî de zanîn û rastî ye. Piştî ku me ramana peyva vî de zanî noke em ê hewl din zanîn bi xwe çi ye, rastî çi ye. Di vî beşî de em dê behsa her duka kin ka zanîn çi ye û rastî çi ye. Çimkî ev yek ji bernameyên serekî yê ji armancên serekî yê bernameyê vî de ye. Wextê ez bo behsa feylesofa jî bikim ji berî zayînê heta noke her armanca me heta me dê bit zanîn û rastî. Hizirmend û bisporên zanînê behsa zanînê dikin, pirsyar dikin dibêjin çi ye û çawa ne. Mirov dê çawa zanit ku ew tiştekî dizanit an nizanit. Hemî geştine qenaetê ku sê araste bo zanînê teyîn. Arastê yekê yê berî ezmonê ye, ew dibêjinî prior bi latînî yanî yanî berî mirov bizanit. Berî mirovî ezmon hebit. Bo nimûne karekê tu çi jê nizanî çikî çikî hêj te encam nedaye. Qonaxa dîtir qonaxa dibêjinê arastê piştî ezmonê wextî tu ezmonê encam didî. An wî karê min gotî te çi jê nizanî bes piştî tu çûye di nav de te mumarese kir te bi xwe tecribe çêkir hingê dibêjinê ew arastê piştî ezmonê ye te Şehrezayek bi xwe tû barî de çêkir, tu bî xudan me'rîfet wêrê de. Wekî dîtir arastê herdemî ye hey, kewate eve sê araste, arastê êkê berî ezmon ye, arastê duê yê piştî ezmon ye, taban te ezmoniya kirî, arastê sê arastê herdemî ye ew dimîn te li gel mirovî an jî arastê tevahî em bêjin universal yanî kewnî, ew tu dibî beşek ji ezmona hebûnê, beşek ji ezmona Wan miletên ku zindî di dema te de, beşek ji ezmûna wê dîrokê ewa ku tu tê de jî ka çend sal in. Tiştek li qornetekê çêbit, te jî ageh jê hebû çî, çikî hîn pêk ve beşdarî ezmûnekê dibin û di xîlalê wê ezmûnê de hîn merîfê bi dest êxin. Wekî dîtir zanîn girêdayî zemen ye jî, ew jî zana û bispor dabeş dikin bi taybet. Hindek feylesof dibêjin zemenî sê qonaxan e, qonaxa teolojî yanî ya dînî ew zelamên dînî wextî hemî tiştî dikin, hemî tiştî dibêjin. Yanî jêderên zanîn û merîfa me hemî pêviya zelamên dînî ve ew çi bêjin ew e. Bêje reş e reş e, sor e sor e, spî ye spî ye. Ev e bi sedan sal yanî wisa xelk perwerde bî. Bo nimûne li Kurdistanê digotin dinya li ser pişta gamasî yan hîtekê. Geleka bawer dikir. Li Ewropa gelek tişt gotin, digotin dinya pehn e, heta ew bî Galîlo hat. Kewate jêderî serekî yê zanînê teolojî bî, yanî xelk li dûyî rênima û raspardên zelamê dînî dijiyan. Piştî hingê qonaxa dîtir ya zemenî qonaxa lahûtî bî, ew pitir ya dînî bî, yanî ne zelamê dînî lê ya dînî ku dîn wekî kirasekê hemî dirit nixaftin, Ji tefasîlên biçîk yên jiyana rojane mirovî heta digihete sîstemê am ê dewletê, dînî mayê xwe tê de dikir. Dîsa ve jî evel Ewropa çêbî wextî ku nimûne kenîsek gelek zal bî li ser hemî çemkên jiyana komelatî, aborî û siyasî de. Û qonaxa sê ya ku em beşeriyet gihiştînê qonaxa tecrîdî dibêjin, ewa ya ku mucerred ya xurrî an ya vale ji van her du tiştê dî. Ev qonaxe bi çi tête naskirin? Bi karkirinê, bi kedê, bi lêgeriyanê, bi milahiza û iktîşaf û rexnekirinê û miqarinekirinê û bi îmanê bi yê beramber. Ku êdî ne ez tenê dinyayê de heme, gelekê dî jî hene dişên alîkariya min bikin. Ji xwe ez daîmen dibêjim bi saya êdî an bi xêra êdî mirov şêt pitir xwe binyasit. Wekî dîtir zanîn girêdayî jîngeha civakî û hezarî û nasnameyî ye. Bo nimûne mirov ez an her yekê ji we em ji çend zata pêk tên. Em ji çar zata pêk tên. Ez teşbîh dikim mirovî bi avahiyekê çar tebeqî. Zatê êkê zatê nizm e yê leşî ye ku mirov weko leş dijî bes mixabin ne em bi tenê mirov wesan in belkî giyanewer jî wesan in. Gelek mirov di wî zatî de mana an wek tu bînî tu wî tabeqî de mana û tabeqê min gotiye eger em miqarina xwe li gel avahiyekê bikin gelek mirov di tabeqê êkê de dijîn bes ya ji wan ve beşer leş e an mirov leş e. Zatê navîn zatê dilî û hestî ye ku ev hat gihete dilê mirovî vê rasta mirovî yê dî me got leş e. Di vê rê de şi'r peyda dibit, hest û nest peyda dibin, ew dibin masderê zanînê. Û zatê bilind e, ev e digihete fikrê teb'an serî, ev e qatê sê ye. Ew eql û rexne û hizir peyda dibin û zatê çarê yê dumahîkê zatê ruhê ye. Noke jî bînerên bernameyê vî de her kes ji me pisyarê ji xwe bikit û li derdorê dixwe jî Ka her kes ji me di kîj tabiqî de dijît. Ji ber ku eger me zanî em di kîj tabiqî de dijîn, em ê zanin ka me çend zanîn bi dest ê xistiye. Derbarey zanînê diyar e em hemî di hindek bara de zana ne, belê di heman demî de em di hindek barên dî de dibit nezan bin. Hindek nimûna em deynin û em dê baş hizira xwe dine ser. Nimûna yekê bi taybet ev xelkê me, miletê me ev ê ku li gunda dijîn an ev ê jiyana gunda derbas kirî, ew baş dizanin ku kes wekî şivanî pezê xwe nas nakit. Yanî şivanekî diçêt bo nimûne di nav 500 serê di pezî de bi îşaretekê, bi livînekê bizanit kîş serê pezî nisaxa an Tiştekî ne tebîî ye ez bêjim lê ev e çima tê çiwa têdigehînit zanîna wî tû barî de belê pa muhendisek an diktorek neşê tû şolî bikit lê di eynî demî de şivan jî neşê şolê diktorî û an muhendisî bikit. Pisyara me ne ew e an gotina me ne ew e em bêjin bila şivan şolê muhendisî bizanit û muhendis şolê şivanî bizanit nexêr. Belê pisyarê em ê wergerînin gelo ma hemî şivan dişên Bizanin kî serê pezî nisax e, kî serê pezî dê zêt, kî serê pezî meselen kul e, direke wî kul e. An jî hemî muhendis di karê xwe wekêk dikin, zanabîn hene, astê merîfî û ezmûna wan e wek êk e, her wesa doktor, her wesa mamosta û heta min digihene pêşkêşkerên bername û kamîramana û siyasîya û heta dumahîkê. Diyar e çareserî li vê rê çi ye? Her êk ji wan û her êk ji me lazim e li nav xwe bigerit ka wî çi vê heye. Ev e dibêjin şertekî sereke ye bo zanînê. Heta em bizanin em heta çi radê zanan an nezanin divêt em berî ku li derveyî xwe dest pê bikin û lê bigerin divêt em li nav xwe de dest pê bikin û lê bigerin. Her êk ji me çi vê heye, her êk ji me çi dizanit, çi nizanit. Kîş me heye kamil e û kîş me heye bê kêmasî ye û kîş me têra xwe kar li ser kêmasiyê xwe kiriye. Em dê derbasî xala sê bin ya ku me îşaret pê da ya ewlî vî de bî ya duyê jî me behsa zanînê kir. Noke me derbasî xaleke dî bin yek ji armancên bernameyê vî de ye ew jî rastî. Wextê ez bêjim rastî gelo çi tê te bîra we, çi tê te ber çavê we? Rastî bi xwe çi tişt e? Em ê çawa şên pênase bikin? Em ê çawa şên zeft bikin? Kî dibêjit awa em dizanin rastî ye? Kî dibêjit awa heta nuke me hewl dayê em bizanin ne rêka rastiyê ye? Ez pirsekî de azirînim wek gelek feylesofan ma ji bilî Xwedê û guhorînê rastiyek dî heye? Heta vê gavê ev emrê dinya gehiştiye û mirov gehiştî dibêjin ev her duke rastî ne. Bi taybet Xwedê û guhorîn. Wekî dî her tişt berhev e bo cedel û minaqişê ji ber ku ew li ser araste an bînîna kesayetî dimînit. Ez hizir dikim rastî jî wekî eqlî ye ka çawa eqlê xurrî heye ku keş me. Nîne lê me eqlê praktîkî heye yanî tu hind eql heye ew eqlê te bi kar înayî. Wesa jî zanîn tu hind dizanî ew zanîna bi dorhêlê te ve girêdayî, waqiê te ve girêdayî. Wekî dîtir giring e mirov bizanit ku ne her tiştê mirov neyînit û neaxêvit û dest lê nedit ku ne rastî ye. Gelek tiştê te yên rastî ye bes ne tu dibînî, ne tu diaxêvî û ne te gulê jî heye. Û di virê de em ê bereb meseleke felsefî çin ku her feylesofek rastiyê bi direkê ve girê did. Bo nimûne Descartes dibêjit rastî eql e. John Locke dibêjit rastî ezmûn e. Henry Bergson dibêjit rastî hest û nest in. Newton dibêjit rastî mutlaq e. Einstein dibêjit rastî rêjedar e û Nietzsche dibêjit ema rastî tune ye. Li vê derê de em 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 pirsiyarê ji te bikin bînerê hêja tu çi dibêjî bo rastiye? Rastî çi tişt e? Hindek nimûne min ê hazir kirîn bo nimûne derbarê rastiyê dibêjin Eflatonî feylesof şagirdê Sokratî. Taban ev nimûne henê ne ya wî ye ewî jî ya veguhêzayî ji keltûrê hindek miletê dî dibit ez bawerim ji keltûrê îslamî ya taban. Dibêjit fîlek kire di jorekê ve fîlekê mezin û çar mirovêt haviz yanî yêt hutim an yêt bê bînîn yêt kore înan gote wana çavê wan girêdayîne taban nabînin gote wan eve çi ye. Evê destê xwe kirî guhê fîlî gotî eve tiştekî vila û nerm e û nave got. Evê destê xwe kirî pê fîlî got eve wek dingekê ye, amûdek ye. Evê destê xwe kirî tenişta fîlî gotî eve wek girek e, pehn e, girovir e. Yanî herîkî evê destê xwe kirî xirtomê fîlî gotî eve borî ye. Xwe ewan îtîmad li ser çi kir heta vê rastiyê bizanin, ne li ser rastiyê û ezmûnê lê li ser hedsê xwe, destlêdanê. Eflatûn dibêjit her kes ji wan li dev xwe rast e, bes li dîf rastiyê her çar xelet in. Ji ber ku ne borî ye û ne gir e û ne tiştek dî ye lê belê fîl e. Vêje gelek ji herêk ji me jî dîf hestên xwe an li dîf idraka xwe ya kesayetî an li dîf viyana xwe hizir dikit filan tişt hosan e. Mafê me heye wisa hizir bikin bes ew mafe wê manê nadit ku ku em gihiştin rastiyê. Nimûna dî dibêjin carekê Suqrat wextî bi rê ve çûyî hekîmekî hindî hate pêşiya wî. Gotê Suqrat tu dibêjî felsefe lêgeriyan e li wate tişta. Gotê belê ez benî. Ê gotê ez ne li gel te me. Gotê bo çi? Gotê ma felsefeyê bê teemul di karên xwedawendî de, di kewnê de ne bê hode ye, ma qîmetek heye. Dibêjin ew axiftina tesîr li Siqratî kir heta ku wê derecê ku Siqratî gotina Sifstaiya guhorî, Sifstaiya digot mirov pîverê her tiştî ye, Siqrat hat got Xwedê pîverê her tiştî ye. Û nimûneke dîtir jî Ev e heker em bi waqî'ê xwe yê kurdewarî de bînin, bo nimûne em çend biraderek hekir em li çilê havînê li cihekî birîn xwarê çayekê vexwin îhtîmal e hemî mêket qemîsê di xwe vekin bêjin pila germê 42 e em ji germa de sot in. Bes tu dê bînî ji nişkekê ve yekê bi rexme ve yê vedilerizit yê serma de diqerisit dibêjit min sar e. Ew rast dibêjit ewî sar e. Lê aya dinya sar e an wî sar e? Evê dî hemamê ket qemîsê vekirîn û xwêdanê dayîn ji hindî hind germ e. Evî biraderî dibêjit min sar e. Pisyara me ew e, kî rast dibêjit? Ew her du rast dibêjin. Evan rastiya wan e ku dinya germ e, eve jî rastiya wî ku hest bi sermayê dikit. Ferqa wan her duka çi ye? Ku evê dî dizanin dinya germ e, ewan jî germ e. Lê eve Yê ji bîr kirî ku pila germê 42 e, hizir dikit dinya germ e. Lê em bêjin dinya ne germ e ji ber ku hestê te nexweş in. Wî demî tu hizir dikî ku ev e rastiyek e, ev xwe ne rastî ye. Mişkîla me ne ew e ku em em rastî rastiyê gihiştinê an negihiştinê. Mişkîla me bi reyê min me rêya rastiya durist negirtiye. Yanî eger em bêjin em bere bi rêya rast diçin Bava hinde sala bo çi em negeştine? Ji ber hindê jî ya herî baş ew e em rêya rasteqîna ya rastiyê bigirin û em gotinê di van feylesofa li ber çavê xwe bînin ku yekê dibêjit rastî eql e, rastî heds e, rastî îman e, rastî dil e, rastî xwendina rexne ye. Pisyara dumahîka vê xelekê bo te yê hêja ew e ku rastî li dev te çi wateyê didit. Dibit rast bit û dibit nerast bit. Dem baş.